تماشاوانên hêja û berketî dema û xweş be. Silafên germîn ji welatê Kanada, welatê hîn sar e ku bihara xwe hîn venebûye, ne weke rengbûn û rengdana Kurdistanê biharek geş û xweş vê gavê lê çêbûye. Min xwest bêjim sal roja rojnamevaniya Kurdî bi xêr be û pîroz be, ji ber ku di dîrokê de ew kesên bi rewşenî, nivîskarî, rojnamegerî û hunerî xizmeta gelê Kurd kirine, xizmeta çand û hunerê, xizmeta welatperweriyê, axa Kurdistanê û azadiyê kirin û nivisandin, gelek carî zehmetê gelek mezin